Ez mamosta Galiya Xaşo me li komîta perwerdê de rêveberiya komîta perwerdê me li bajarê Tirbespiyê. Ji bo perwerdeya dibistana ya îsal sala nû me hazirkiriye xwe em dest pê kêm di ferza mamosteya de şixulîn ew guhertina zêde çênebûn bes çend guhertinin çêbûn li gorî pêwistiya dibistana ji bo va mamosteya. Me ser grûpê rêveberê dibistana şiyan ji bo xweparastina ya dibistana ya şagirtan ji bo vê rewşa korona ji bo dûrketina zaroka ji hev û haziriyê wan yekê û ji bo mewadê tenduristî ji we re hazir bikin û her mamosteyê dibistana dîsa li cihê xwe me li ser refê xwe li gorî li gorî asta yekemîn û ya duwemîn ji refê yek heta çar ya yekemîn e ya 5 û 6 ya duyemîn te dît me xistina asta û li gorî wilo hatine ferzkirin. Her pêkhatiyek zimanê xwe ê dayikê dibe ê Kurd û yên Ereb ew zimanê xwe dibin. Pêkhatiyê Kurd zimanê Erebî jî dibe û pêkhatiyê Erebî jî zimanê Kurdî her du pevre dibin. Mamostê me jî hatin perwerdekirin bi rastî îsal ji bo perwerda havînî mehek û 10 roja te dît hatin perwerdekirin sê çar her yekî branşê xwe bir branşê seretayî ê zanistî hemû giştî birin yani gihane asteke baş asta xwe pê gelekî jê sûd girtin bilind kirin asta xwe di vê perwerdê de bi dawîkirina wê li gorî wê asta wanekî hatine ferzkirin û ji bo nihakê ji gorî pêwîstiya dibistana ji hinek branşê zanistî hene ji me re gelekî pêwîst in bi taybet branş zimanê Kurdî re me niha pêşbirkek heye li bajarê Qamişloyê çê bikin em niha li gorî wilo em mamosteya qebûl dikin ji bo xatirê werin navê xwe qeyd dikin ji bo xatirê tevlî wê pêşbirkê bikin û çiyekî bi ser ket li gorî valabûna dibistana wê êne ferzkirin.